Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bahwermendên hêja û delal, ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Civak û Bawerî dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser gunehê kuştinê û rengê kuştinê. Bera em nas bikin birayê me xweha me. Însan avayiya Xuda ye li ser rûyê erdê. Û Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, El însan binyanullah mel'ûnun men hedeme. Însan dana Xuda ye li ser rûyê erdê. Rizqê vî mirovî û vexwarina vî mirovî xwarina wî li Xuda ye. Ji kesekî re dernakeve. Go kî be bera bibe vî rehî tine bike. Ille bi şer'a Xuda. Lora Xudanê Izzetê rehê xwe yî pîroz berdaye bedena vî mirovî. Belê, ji ber ku em di heyvin pîroz de ne, mijara xelaka xwe jî me neqandiye di derhema gunehê kuştinê. Pirsin giranbuhayî rengîn di derhema mijara me de hene, wê bersifa wa mêvanê me bide. Mêvanê xelaka me Mamoste Ebdilkerîm Mihemed, mamosteyê olî. Em jê dibêjin tu bi xêr hatî bernama me, bernama bawerî û civak. Xwedê xêrê bide we, rehmet lê be bê we. Spas. Ji xwe Seyda wek ku her kes dizane anha em di heyvna pîroz de ne wek ku tê naskirin bil eşhurul hurum. Pîroziya va heyva li gorî ola îslamê an di ola îslamê de çawa ye û em çilo karin qedexekirina rijandina xwîna mirova di va heyva de tine bikin yanî em qut bikin em xwînê bisekinînin û em çilo karin wataya qedexekirina an gunehê kuştinê di va heyva de wek derfetkê ji xwe re bibînin ku em bibe ku em aştiyê belav bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destpêkê de spasî ji te re û ji qenatê re ku ez kirim mêvan. Rabbil alemin Qur'ana pîroz de dibêje inne iddete şuhûrî indallahi ithna aşara şehran fi kitabillahi yewme xeleqes semawati vel ard minha erbaatun hurum. Xwedê Teala Qur'ana pîroz de daye xuya kirin sal 12 meh in. Xwedê Teala gotiye 12 meh in ji wana çar hurum in. El eşhurul hurum em İslamê de em jêr dibêjin el eşhurul hurum. Taban ewna jê yek jê Receb e. Ew pitik e, tenê ye. Êdî jî Şewal û Zilqe'de û Zilhicce ew her sê pey hevdû tên. Evna dibêjin ewa el eşhurul hurum. El eşhurul hurum ji ku dê hat seyda? El eşhurul hurum hat di wextê ku Cezîra Erebî de di nav Ereba de ala tûl tarat bûn û xezewat bûn û talanî bû, kuştin bû, nerehetî bû di nav Ereba de, di mujtemeyê Cezîra Erebî de. Rabû qebail û ew eşairê Ereba gihan hevdû, gotin ka werin em jî ji xwe re em wextekî ji salê deynin em piçekî xwe rehet kin ji va salfa, ji kuştinê û ji talaniyê û ji vana. Rabû tefiqîn ser va her çar meha ino eva her çar meha de kuştin wê nebê. Ji ber ku nizanîbûn ey kêlîk de çil çawa bi ser hevdû de bigirin. Êrîşa bidin hev. Êrîş êrîşê hevdû bikin. Fe di va her çar meha de mirtah dibûn. Yani yani mutmain bûn ino kesek êrîşî wana nake kuştin wê nebê yani. Divê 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 demê de û divê meha de. Taban evna. Ev gihan derecekî ino yanî hingî teabîn, hingî mesela kuştinê, hingî nexweşî ye û ne baş e. Fe ser vê îtîfaq çêbû. Wextê ku îslam jî hat, wextê ku dînê misilmantiyê jî hat, çi tiştê baş di cahiliyetê de îslamê hîfaz ser kir. Maşallah. Got ev her çar heyv we kuştin tê de heram kiriye temam bihêlin. Bera bimînî. Em ê her çara bihêlin û em ê zêde jî bikin. Em ê bihewlin inu ji binî kuştin nebê. Lê ev her çar mazal hûn ser mutefiq in. Em ê hilf el fudul hebû di cahiliyetê de. Ew na di nusreta kesê mezlûm dikir. Fe İslamê got hîfazê ser vî vî hilfî bikin. Hilf el fudul. Fe çi tiştê baş bû? İslam hat weke Pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam innema bu'istu liutemmime mekarim el exlaq. Ez bo ez exlaqa temam bikim. Fe çi tişt tiştin hebûn di cahiliyetê de baş. Yek ji wa ev eşhurul hurum. Fe Xwedê Teala gotiye Qur'anê de dîsa dibêje yeselûneke an eşşehril haram qitalin fihi qul qitalun fihi kebîr. Kuştin Di heme wexta de û di heme dema de ne baş e lê belê di vê di va hem heyva de bi taybet yanî ji kebaira ye ji gelekî mezin e. Wek gotî nagê hedê wesfetê yanî berê berê kambax e û gunehkî giran e lê di va heyva de meztir û girantir e. Berê yanî kuştin bi şekil am yanî di heme wextê salê de demê salê de Bi kêr nayê, di çi rojî de bê, lê ino di van meha de muekkedtir e. Fe îslam wextê ku tiştekî dişer'ênê ji bo xatirê çi wê tiştî yanî bibê serî. Ino di va heyva de kuştin çênabê fe werin em vê bigin bengehek ku em kuştinê bi derbekî em nehêlin. Em bibin mirovine aştîxwaz. Belê. Selam. Kuştin û wêrankirinê em aştiyê belav bikin. Belê. Wellahî em jî ji Xuda bêvîne ku ev heyvaya bibin derfetek ku her keseya li xwe vegere agirbest çê bike, kuştinbest çê bike û li xwe vegere û destê aştiyê bidin birayê xwe yê însan lora em temam Mirov in wek hevdû ne û em temam jî yanî bi çi awayî ma bê sibe em ê serê xwe deynin û biçin dilovaniya Xuda, îce çi qa barê mirov jî sivik be wê wilqasî jî baş be. Û ji xwe yanî tiştê herî pîroz wek gotî nefsa însan e. Ev însan wek ku me di Destpêka xeleka xwe jî got, Wek gotî dana Xwedayê bunyanullahî fî erdê mel'ûnun men hedeme û Xwedê Teala rihê xwe yî pîroz berdaye tê de û xwarina vî mirovî vexwarina vî mirovî li zatê îlahî ye, rizqê wî li Xweda ye, ji keskî re dernakeve ku vî rihî tune bike illa bi şer'a Xweda. Jê tê fêmkirin ku cihê Nefsê, nefsa mirovayî di ola îslamê de bilind e. Ji em dixwazin nas bikin. Yanî qedr û cihê nefsa beşeriyetê ya mirovayiyê di ola îslamê de çi qasî pîroz e. Lê belê Qur'ana pîroz her wiha quwêtî û ehadîsê Pêxember aleyhî selatu weselam qedexekirina an guneh kuştin kirine tiştekî qedexe û guneh. Ti karî ji me re vê bidê xuyanî Seyda? Belê. Yani destpêkê de Xwedê Teala mirov, insan kir xelîfê xwe li erdê. Maşaallah. Xwedê Teala di sureta Beqera de dibêje ve iz qale rabbuke lil melaiketi Innî caîlun fil ardî xelîfe. Ya Allah. Fe merov insan xelîfetê Rabbil Alemîn e di erdê. Maşallah. Xelîfe, xelîfe çi ye? Wextê ku Rabbil Alemîn sifatî hemiyê başiyê ne. Navê wî Esmaullah el Husna sifatê wî ê başiyê ne. Fe ev mirovê ha, ev insanê ku Xwedê Teala ew Ji nav hemê mexlûqatê dinyayê ku kire xelîfê xwe, Xwedê Teala yanî ev emanet, ev emaneta xîlafeta erdê Xwedê Teala kire sitwê însan de. Inna aradna el-emanete alel-semawati wel-ardî wel-cîbalî feebeyne en yehmilneha we eşfeqne minha we hemeleha el-însan. Fe evî însanî jî Raştiye wê emanetê. Ew emanet. Emaneta avakirina erdê ye. Xîlafeta Xwedê Teala divê em başiyê li erdê bela bikin. Em vî kewnî ava bikin. Ev Xwedê Teala însan a'zam we ekrem mexlûq însan e ser rûyê erdê. Xwedê Teala dibêje weleqed kerremna benî Adem. Xwedê Teala ev însan kerrimandiye bi aqil. Yanî bi yanî tiştê ku însan dimeyizêne ji mexlûqatê dî Xwedê Teala ew kerrimandiye bi aqil. Vî aqilê he îstimal bike. Ji bo xatirê dûrî xirabiyê bê xwe tiştê tiştê baş bike. Weleqed kerremna benî Ademe we hemelnahum Xwedê Teala ji ber wilo jî ji ber ku ew kire mexlûqê herî qedir giran û buha li cem Xwedê Teala ji ber wilo jî Xwedê Teala kewn hemî jê re sixorandiye. Maşallah. Fe Xwedê Teala dibêje dibê dibê weleqed kerremna benî Ademe we hemelnahum fil berrî wel behr. Ber û behr û heme we rezeqnahum min et-tayyibat. Xwedê Teala tiştê baş. We feddalnahum ala kethirin mimmen xelaqna tefdîla. Fe Xwedê Teala însan kerrimand û feddiland û yanî hemû tişt jêr sixorand û ev emanete hanê kiriye sitwê însan de. Fe ji ber wilo însan metlûb e jê di vê erdê de, di vê kewnê de inu ava bikî, em bi emaret bikî. Nefsa însan jî ew nefs emanet el cemê ye. Ne ne mulkê wî naye. Ew nefs destê Xwedê Teala de wek te kerem kir. Ne çiqa kes bigihê çi derecê bê, çi mistewayî bê, çi mensibî bê, ne ji heqê ye destê xwe bavêjê wî rihî. Fe nefsa însan mulkê xaliqê wê naye. Xwedê ew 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 nefs çêkiriye, Xwedê xaliq e fe ew mulkê Xwedê Teala ye. Ew Rebbil Alemîn tenê tiştê bixwaze wê bi wî wê nefsê bike ema însan çê nabê. Xwedê Teala dibêje inne sema wel basara wel fuada kullu ulaika kana anhu mes'ula. Çê nabê însan ne destê xwe bavêje nefsa xwe ew em bê rihê xwe û ne ê xeyrî xwe. İnsan weke te kerem kir anî hedîsê el insanu bunyanullahi fil ard mel'unun men hedeme bunyane ew kesê ku destê xwe bavêje wî rihî mel'une çima bê mana mel'une yanî metrude ji rehmeta Xwedê Teala Xwedê Teala wîna dûrî rehma xwe dike sewaen destê xwe bavêje nefs nefs ew rihê xeyrî xwe ew ê xwe jî Ji ber ku ne mana ino ev nefse ha li cem te ye tu hurrî teserûfê pê bikî na. Ez xwe tune bikim ya. Ev emanet e. Çê nabe tu teserûfê bi emanetê bikî. Ew emanet Xwedê Teala ew emanet daniye cem te ev nefs ev riha henê. Fe ji ber wilo di ehadîsa de hatiye taban ayetê Quranê û hedîs jî dibêje dibê ew kesê ku nefsa xwe bikuje bi hasinekî, dibê roja qiyametê Xwedê Teala wê wî ênê di na agirê cehnemê de bi wî hasinî xwe bikuje. Şûrek bê, kêrek bê, xencerek bê, sîlahek bê îla axirî. Ê ku xwe ji çiyakî de ew xwe ji devereke bilind de bavêje, dibê di agirê cehnemê de diçe devereke bilind wilo xwe tavêje agirê cehnemê de. Ê ku jehrekî vexwe, Bi wê jehra xwe di roja qiyametê di agirê cehnemê de wê jehra xwe heme wê divexwe wê jehrê divexwe. Fe evna yanî ulema ser vê hedîsê gotine evna ino insan tirsênê ku ebeden mesela çi qat insan bigihê zerfekî nebaş yanî tengayî bê çê nabê ti rabê ti vê emaneta hanê vê rihê hanê Ti dest bavî jê de yan ti teserûfê pê bikî. Yanî ev riheke di bedena te de ye dema ku mirov xwe tune bike bi sedemekî gunhê wî li dinyayê naleta Xwedê lê dibarê yan dîtirê li roja qiyametê di agirê cehenemê de wek ku te anî ziman û te şirove kir û ve çilo ku mirov îce mirovekî din bikuje. Wek ku ayeta pîroz dibêje. Ji xwe ez bê belkî li ser zimanê te bû jî men qetele nefsen bi xeyrî nefsên ew fesadên fil ard. Fekennema qetele nase cemî'a. Û pêxember jî dibêje aleyhî selatu weselam le hedmul Kabe ew le zewalil Kabe. Ehwenu indallahi min qetlî reculin muslim. Maşaallah. Belê. Ayeta Qur'anê heqîqeten ev jî yanî Xwedê Teala di Qur'anê de tiştek wilo giran nekiriye weke mesela qetlin nefis. Ve me yeqtul mu'minen muteammiden Xwedê Teala gotiye, fecezauhu cehennemu xaliden fîha ve gadiballahu aleyh ve le'anehu ve e'adde lehu azaben azîma. Wala me te bi kurmancî şirove bikira a ne beşdarê me kurmancên dibê ka seyda çi dibêjî. Ez ê bêjim. Xwedê Teala dibêje ê ku nefsekî bikuje bi xeyrî nefsin ew bi xeyrî heqin. Taban em ê niha werin ser mesela bi heqî jî heye taban. Weke te destpêkê de got. Fe Xwedê Teala dibêje ve men qetele nefsen bi xeyrî nefsin ew fekennema qetele nase cemî'a. Xwedê Teala ser Benî Îsraîl gotiye min eclî zalike ketebna ala Benî Îsraîle ennehu men qetele nefsen bi xeyrî nefsin ew fesaden fil ard fekennema qetele nase cemî'a. Ê ku mirovekî bikuje Keno mirovantî tev de pê re tê kuştin. Însana timam bi kuştina însanekî dikuje. Ji ber Xwedê Teala hingî kuştin û qetil heram kiriye. Ve men qetele nefsen bi xeyrî nefsin ew fesadin fil ard fekennema qetelen nase cemî'an ve men ehyaha fekennema ehyen nase cemî'an. Ê ku bêje sax bike ew bibe sebeb ino nefsekî înqaz bike ve keenne beşeriyet ew însaniyet tev de jî înqaz kiriye. Fekennema ehyen nase cemî'an ve leqed caethum rusuluna bilbeyinati thumme inne kethîran minhum ba'de zalike fil ardî lemusrifûn. Ji ber wilo Xwedê Teala pêxember û enbiya û rusul ji me re şiyandin û kitêbê semawî ji me re şiyandin. Kitêbê semawî heme hevdû dikemilênin û şeraî û rîsalatê enbiya heme hevdû dikemilênin û di heme di arafa de û di heme diyanata de û di heme kitêbê semawî de Xwedê Teala mesela kuştinê qedaxe kiriye û heram kiriye û çênabê. Û ji xwe we men yuqtul mu'minen muteammiden. Belê. We men we men qetele mu'minen muteammiden. Muteammiden bê yanî bê sûc û sebeb. Qesd yani muteqessida fecezauhu yani Xwedê Teala tuyî warî de behs wilo neşidandiye weke serkuştinê. We men yeqtul mu'minen muteammiden fecezauhu cehennem. Ev roja qiyametê wê de Roja qiyametê. Fecezauhu cehennem xaliden fîha. Tê de ma. Xwedê Teala tiştekî de xulûd negotiye di cehennemê de ille di tişta de. Kufr de, kufrê de û di kuştinê de. Ev dive her du di devera tenê de dive her du wara de Xwedê Teala behse gotiye xulûd. Ew hedîsa me gotî jî men qetele nefsehu bi hedîdetin fe hedîdetuhu fî yedihi yeci'u biha batnehu xaliden muxelleden fî narî cehennem. Yanî Xwedê Teala xulûd negotiye eno îqama daîmî di cehnemê de illa ê kafir û ê ku kuştinê bike. Ve men yeqtul mu'mîne muteammîden fecezâuhu cehennemu xalîden fîha ve gadiballahu aleyhi. Xwedê Teala gadab gadab gadaba xwe ser ye. Ve le'anehu ew ji rehma xwe dûr kiriye ve e'edde lehu azaben azîma. Bi ser halê wek gotî bi ser wê çikawî de. Baş e Seyda li gor ku em nas dikin her tiştek sînorê wê hene. Û ola Îslamê jî di kuştinê de bêguman wê sînorin şer'î jêr danîbin. Em dixwazin nas bikin bê ew sînorê xwedayî ew an ew sînorê şer'î ê ku ola Îslamê ew danîne Meselen di wê di wan riya de tu karê kuştinê bikê ema pêvî wê nakê nabe tu sînorê xwe derbas bikê tu kuştinê bikê yanî wek gotiye di vir de tu karê kuştinê bikê ema di vir de nabe sînor in jêr danîne a dîtirê jî nerîna îslamê ji kuştina ji dervî şerîeta îslamê re. Çi ye? Belê. Taban Xwedê Teala Qur'ana pîroz de gotiye, Wela teqtulun nefse letî harramallahu illa bilhaq. Çê nabe ew nefs werê kuştin di Îslamê de di şerîetê illa bi heqê xwe. Tebî yek bêjî a niha ji temaşevana ew ji guhdara bêjî bê ma çi ew heq ew ew kuştin çi bi çi heqî ye yanî. Yani kuştina meşrû heye ya ku şerîetê izin daye ku werê kuştin ew jî weke kuştinê weke insanekî qatil ev insanê hanê heqiyê werê kuştin el qatil yuqtel Êdî jî mesele weke ê herbî ê ku dirabê dirajê sîlah û di wecihê dewletê de disekinê ew di wecihê dikeve pêşiya xelkê de wana talan dike wa dikujê ev na ew jî yek e. Ez zanî ê zînayê bike û mutezewic bê. Mutezewic ne ê xort Yani ne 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 mutezewij ezabî ê mutezewij bê el muhsan em bêjin ew jî û ê qati'u terîq bin ê ku riya digirin keleşin belê keleş riya qut dikin û tirsê û ru'bê dixin dilê xelkê de û el qisas weke me gotî Xwedê Teala gotiye welekum fil qisasî heyatun ya ulil elbabî leallekum tetteqûn. Û ê ku rajê sîlah xelkê pê bitirsênê di mujtemekî de bê, di civakê de bê, di riyekê de bê, ev jî ev jî tê kuştin. Xwedê Teala ser wana gotiye ev kesê wilo gotiye innema cezaul lezîne yuharibûne Allaha we'r-resûle ve yes'ewne fil ardî fesaden. Ew ê şerê Xwedê dikin. Yani bi mana şerê Sînorê Xwedê derbas dikin. Sînorê Xwedê derbas dikin. Qewanîn û destûrê vî mujtemeî iltîzamê pê nakin. Tamam her welatek, her miletek destûrek wê heye. Hiqûq û wacîbatê muwatinê wê dewletê hene. Divê iltîzamê pê bike. Ev însan iltîzamê pê nakin. Bi mana dibê em bêjin mustalehê dewletê dibê xaricil qanûn. Dibê xaricil qanûn. Diraje sîlah û ji dervî şerîetê yanî şerîeta wî mujtemeyî, şerîeta wê dewletê yan şerîeta wê olê. Fe Xwedê Teala gotiye innema cezaul lezîne yuharibun Allah ve rasule ve yes'ewne fil ardî fesaden. Dixwazin bes fesadê bikin, kuştinê bikin, diziyê bikin, talanê bikin, te'dêl mirova bikin, emlakê xelkê Destê xwe deynin serê en yuqetelu werine kuştin û ne bes wilo jî we yusallebu werine daleqandin û werine salbandin jî ew tuqetta'a eydîhim we erculuhum min xîlafin dest û lingê wan ji were jêkirin ew yunfew min el ard yan wana nefî bikin. Wana nefî bikin, Zalike lehum xizyun fi'd-dunya we lehum fi'l-axireti azabun azîm. Taban ana belkî hinek his dikin bêjin bê ev çiqa hukmekî giran e. Ne wilo ye. Welakin şerîet daîmen wextê ku Xwedê Teala însan xuliqandiye, Xwedê tenê zanê çawa însan pê diselihê. Qanûnê Xwedê bi selaha beşeriyetê ye. Heger yek ji min bêje bê Seyda wela ev ayeta Quranê bê gelekî giran e. Yani bi destê wî û lingê wî, destê wî yê rastê û lingê yê çepê werê jêkirin. Yan destê wî yê çepê û lingê yê rastê werê jêkirin. Û û û werê salbandin, werê daleqandin û û salbandin ev weke temsîlê ye yani hûn dibêjin di şerîetê de çê nabî temsîl. Ev ne halatin xas in. Em bêjin wextê ku me ev tişt me anî me anî wicûdê, me tebiqand hidûdê Xwedê Teala, ji ber ku hidûdê Xwedê Teala ew hidûd ê ku Xwedê şeriandina, weke mesela qutkirina destê ê diz, ew ê meselen zînayê bike hed jêr daniye, ew ê ku qezfil muhsanat ê ku îtîhama namûsa xelkê bike, erdê xelkê wel'iyazû billah, ew weke vayê ku Xelkê ditirsênin û dikevin riya de û weke dibê ev qata terîq. Wextê ku em werin evîna mujtemeek heddidand. Belkî bajarek em bê welatek vîna heddidand. Ew welat hemû wê di qeleqê de bê. Ema wextê me yek haletek wilo yan du halet yan sê halet Me hukum ser wa tebiqand wê mujteme tev de wê bi eman eyşê. Ser rast bibe û wê ser rast bibe. Feşber wilo di İslamê de qaîdek şer'î li cem me heye di usulê de dibêje dibe seddu zera'i. Riyê qut bike. Ana çilo yani misalen Anaha meselen geyr mujtemaat de mujtemaatê xerbî îbahiye heye ew îbahiyet elaqat wele weke ji bo bes weke namek yani misalekî ji bêjim cema îbahiye heye febitalî dikevine nexweşiya de weke îdiz meselen fe piştî ku ev nexweş peyde bibin wê nûka ên ka em çilo em mualece bikin û mîzaniyatê giran Tixasisênin Sihha Alemiyê re û ji bo xatirê îlacekî ji îdiz re bibîn û heta niha nedîtin. Aniha bi dehê milyonê însana muhedded in bi mirinê ji ber vê vê nexweşiya ku ji eleqatê muharrem çêbû. Îslam çi dike? Îslam namêne heta ku werê mujteme nexweşî bikeviyê de nûka li îlacê em bigerin. Ne ji destpêkê de ez rê digirim. Qut birîn kiriye. Ez qut kirim. Sed zerîa. Ez nahêlim ku e mujtemeyê me ez ez hîfazê ser mujteme dikim. Şerîet hîfazê ser mujteme dike nagihê nahêlê ku bigihê nexweşiyê ka vêce nûka Ez tekalîfê weke dibê dirhem wîqaya xeyrun min qintarî îlac. Ne ez ê çendeka exem nake ez ê tedhiyê bi çendeka bikim ev ê ku riya digirin ev ê ku nexweşiyê dikin mujtema de ew ê ku tirsê dikin nav mirova de em ê tedhiyê bi wana bikin û cezayê wa cezayekî adil e. Haşa we ma zalemnahum welakin kanu enfusehum yazlimun. Ewa zulma li nefsa xwe kir. Çima tu îltîzamê bi qanûna vê dewletê nakî, ew bi vê destûrê nakî, ew bi vê şerîetê nakî? Fe ev cezayê te, te wextê ku wilo çêbû wê bibin ibret ji xeyrî ji xeyrî xwe re. Rast e û hege wek wek gotî bersivek kinik û rindik jî ji war e. Hege bêjin çima wilo giran e ev ezab û ev ayeta em ê bê evaya ji giranbuhaya mirova li cem Xweda. Hingî ku mirov li cem Xuda giranbuha ye, Xuda qedr e, Xwedê Teala tadariya ku li wî mirovî bê, uquba wê jî giran kiriye li gor giraniya û giranbuhaya wî mirovî li cem Xuda. Lê belê kerem bik Seyda. Ji bo em temam bikin mesela hudûdê şerîetê jî mesela kuştinê, ev me got ew kesê ku kuştinê jî bike, Xwedê Teala hekîm e. Xîtaba Xwedê Teala Nassê Quranê Nassun Hekîm. Dibêje Xwedê Teala dibê Welekum fil qîsasî heyatun ya ulîl elbab. Em ê bêjin îro du mirov xîlafek neqebîna we de çêbû. Yekî destê xwe avête yê dî ew raşte sîlah û ser danî ew pê kuşt. Eva çilo çêbû malbata vî malbata vî yan eşîra vî û eşîra vî yan miletê vî qewmê vî û qewmê vî ne Bû dijminatî ne wilo. Fe îhtîmala wextê ku em em biya Xwedê nekin, rabê mesen yek herê kuramê wî bikuje, ew birayê wî bikuje, ew bavê wî bikuje, ew kurê wî bikuje. Ne Xwedê Teala ev ev na helal nekiriye, ne şer'andiye. Welakin gotiye ê qatil bikuje, ê ê qesas. Çi manê? Xwedê Teala wextê niha yek werê ku fêm neke mesela meqasidê şerîetê ji vê ayetê wê Xwedê welekum fil qîsasî qîsas çi ye? Ino tu yekî bikujê. Gotiye welekum fil qîsasî heyatun. Çilo di kuştinê de heyat heye. Wextê ku me qisas kuşt, ê qatil me kuşt, me heyat a geleka me hîfaz serê kir. Yanî tu naçê tu li kuramî nagerê û tu li birayî nagerê û tu li kurî nagerê tu li bavî nagerê fe ê qatil ê qesas me kuşt me hîfaz ser heyata xeyrî timama kir. Na wela yek hat kuştin yek yek rabî aciz bû raşte sîlah kilişkofekê û hat meselen li aîla wî reşand. Ev na Xwedê Teala negotiye. Dibêjê di wextê pêxember de aleyhî selat weselam dibêjin dibe yekî cihû. Dibê carkê dîtin keçikek ke qîzeke biçûk bû, navê serê wê di nav kevira de bû, li çolekê hatibû kuştin. Piştî ku anîn raştina keçikê anîn, ne hê keçik hê rih tê de hebû. Fe nikarîbû bişixilê. Kê tu kuştiye, kê lol te kiriye? Filan kes na, filan kes na, filan kes na. Naveyekî gotin wilo kir, got erê fe ew me et. Dibêje îşaret da ku filan kes e. Derket yekî cihû. Elmuhim bê ew anîn. Ew ê ku navî hate gotin anîne cem Pêxember aleyhî selatu weselam îtîraf kiriye. Gotiye min kuştibû. Ka sebeb çi ye? Dibe Pêxember sallam gotiye çilo ew keçi kuştiye herin wilo yî bikuşin. Yani bi kevera ew kuştiye herin bi kevera wî nabikuşin. Seyyid wextê Seyyidna Omar da El Faruq radiyallahu anh razîbûna Xwedê lê bê dibe wextê ku yek çû riya Yemenê dibe dibe hate kuştin. Dibe wextê ku tehqîq kirin meyzandin çendek lê kom bûne ew kuştine. Rabû sêçarek in. Seyyidna Umer gotiye her sêçareka bikuşin. Gotiye gotin ya Emîr el Muminîn qisas yek yanî yê ku kuştî ew ne. Got çi gotiye ev gotina Seyyidna Umer. Taban Seyyidna Umer edaleta wî ne. Gotiye wellahî lew temalaa aleyhi ehlul Yemenî cemî'an ew di rîwayetê dikê de dibe wele lew temalaa aleyhi ehlu Sanaa cemî'an leqeteltuhum cemî'an. Ku bajarek Lê kom bû ber hemika destê we di kuştina yî de hebe, min ê hemû kuştibana. Fe îden şerîet rê digirê li ber kuştinê. Ya dî jî Pêxember gotiye aleyhî selat we selam ser mesela hudûdê kuştinê ino çi de kengî însan tê kuştin Pêxember daye xuyakirin taban Xwedê Teala destpêkê di Qur'ana pîroz me got wela teqtulu nefs elletî harramallahu illa bilheq. Pêxember aleyhî selat we selam hinek ji wa kesa dane xuyakirin Sê sê new ji wan e. Gotiye la yehillu qetlu demi imri'in demu la yehillu demu imri'in muslimin illa bi ihda thalath. الثيب الزاني ew ê ku mutezewij tişê zîna dike ev na الرجم حتى الموت حدê wê ne şerîetê de الرجم حتى الموت. A di duwa النفس بالنفس Be got ê qatil El-qatil yuqtal. Û ê sisiye et-tariku li dînihi el-mufariqu lil cema'a. Evê murted werê vêca şerê dîn bike û îlana herbê ser dînê te bike evna ew jî tê kuştin. Heta di îslamê de di misilmantiyê de kuffar kuffar çênabin veqetandiye ji îslamê. Çênabin ne herêkî kafir tê jî nabikuşe. Şerîetê de. Ê kafir di newan, di kes e. Yan muhariba, yan şerê te dike, sîlahê wî pê re û şerê te dike. Û yan musalime bi mana ino ehdek, sozek, mîsaqek neqebîna me wa de heye, ew zimmî ye. Em bêjin ehlil diyanat, ehlil kutub semawiye. Fe ew ê ku muharib bê, taban te jî şerî da bikî. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de me got xîtaba Xwedê Teala hekîm e. Dibê la yenhakumullahu anillezîne lem yuqatîlukum fiddînî ve lem yuxricukum min diyarikum en teberruhum ve tuqsitu îleyhim innallahe yuhibbul muqsitîn. Xwedê Teala dibê min nehya nehya we nekiriye hûn baş bin qenciyê bi wa kesa bikin ew kesê ku ne şerê we kirine û ne ne şerê dînê we kirine û ne Hûn ji malê xwe malê we derxistine û ne te'del we kirine ji wa re qenc bin. Û dostanîkê bi wan Dostaniyê bi wan bide wana. Yehûdî ye, Mesîhî ye. Ola wî çi be? Çi ol be jê re qenc be. Ve innema Xwedê Teala gotiye innema yenhakumullahu anillezîne qatelûkum fiddînî ve exrecûkum min diyarikum Ve zaheru ale îxracikum en tewellewhum ve men yetewellehum fe ulaike humuz zalimun. Heta yanî wextê gotiye kafir jî tu şerî nabikê ne wela hema wilo derî vekiriye ala misraeyî hema tê şerî bikê û tê tê kuştinê bikê yanî ifsad fil ard ew çi ededê hat ket pêşiya te de na ew jî dewabtê wê jî hene. Bêguman li gorî ola Îslamê beşê kuştinê hene. Belê. Ti karê wan ji me re bidê xuyanî û şîrove bike Seyda? Belê. Taban Xwedê Teala gotiye wemen qetele nefsen bi geyri nefsin ew fesaden fil ard fekennema qetelen nase cemî'a wemen ehyaha fekennema ehyen nase cemî'a. Û Xwedê Teala dibêje wema kana li mu'minin en yeqtule mu'minen illa xata'a. Ji vê derê em ê ên ino qetil enwaê qetil hene. Taban Xwedê Teala xîtab ji wa kesê mu'min re ê ku behwermend bin, behweriya we bi gotina Xwedê Teala tê, xîtab muweccehe ji wa re. Welew inu xîtab ji beşeriyetê tevî re ye, inu çê nabe kuştin. Welakin ê mu'min bê, Xwedê gotiye we ma kana li mu'minin we ma kana li mu'minin. El asl inu çê nabe kuştin. Illa gotiye illa xeta en yeqtule mu'minen illa xeta'en. Bi şaşîtî. Illa bi şaşîtî. Feqetil çi ye? Qetil, tarîfa qetil dibêje fi'lu ma tezulu bihi l-heyat. Tu tu fi'lekî ew emelekî bike, karekî ku heyata insanekî ew mirovekî tune bike. Ew qetil İslamê nekiriye weke dibê di yek mustewayî de sê newê kuştinê hene. Heye qetlil amid heye û heye qetil şibhil amid heye û heye qetlil xeta heye. Ev her sê new hene. Û her yekê ehkamê wê nahene. Qetil qetlil amid çi ye? Ew qetla ku kuştina ku te Qesda te pê kuştin e û edata ku te pê îstîmal kir edata kuştinê ye. Kesek rajê demaçekî ew rajê kilişkovekî bê wele ne qesda min ser deynê bê wele ne qesda min kuştinayî bû. Bil'adê ev sîlah dikuje. Erê. Fe evna taban erkanê wê hene, erkanê qetlê amid hene, divê balix bê, ne zarok e, aqil bê, ne dîn e, ya sisiye muteqasid bê. Wekana Şu lê digerê û ew kuştî. Temamen mustalahê qanûnî de dibe an sebqî israr ve tesmîm. Erê. An sebq israr berê kiriye niyeta xwe de û hatiye. Ne wala yanî sudfê wala liqayî hevdu hatin û Pevçûnek çêbû, sê xwe hevdu dirêj kirin û yek ji wan mir. Berê niyeta kuştinê li cemê heye ev dibêjin de de qetlil xeta. Ya riknê di duwa Ino ew însan masûm dem bê. Ne wela xwînayî heder bê, ew xwînayî helal bê. Ino weke Xwedê gotiye, ino di ber heyfkê de ew qetil heq e yanî qetil ya heq weke Xwedê gotiye. Ya didiya ya ya siya ew edata ku pê îstîmal bibe galîben ya kuştinê ye. Yani mesela olayek raşta darikî û hat ew darik lê da Bil'adê ew darek nakuje yani. Na ew darê mesela dibe wala qehfeyê da. Ew weke Seyyidina Musa aleyhi selam fewekezehu wextê ew li wê Misrî da ne diber dîfa ê benî ê İsraîlî kir fe mir hate kuştin ne niyeta Seyyidina Musa kuştin bû û ne edata ku îstimal kir ne ya kuştinê bû. Ev misalek yani. Taban evna ê qetlil xeta qisas divê qatile divê werê kuştin illa illa îza ehlê ê kuştî wî na efû bikin. Û di vir de heta ku wextê ku ew efû kir divê vê diyê bidê diyê Em bêjin xwîn yanî kurmanc em bêjin xwîna wî na bidê. Xwîna wî na çi ye Seyda vêca? Xwîna wî na sed deve ha. Rast e. Çima nê çima İslamê ana tu bêje sed deve belkî yanî insanek çi qatêr bê niha nikarê sed deve hî bidê. Devekî nikarê bidê. Deve wek te gotî bi dehê milyona ye. Fe fe ka were sed deve hî çima wilo giran kiriye? Ji bo xatirê çê? Ji bo xatirê kuştinê kêm bikî. Ew nehêlê kuştin çê bibe. Ev e meqseda wê ne ino diyê giran kiriye û xwîn giran kiriye ji bo xatirê kuştin çê nebe û xwîn newê rijandin. New'ê di duwa dibêjine de qetil şibhil amid. Taban ew şibhil amid çi ye? Dibe insanek darbekî li insanekî bide yanî galîben nayê pê nayê kuştin yanî. Wek me gotî dareke yanî Û niyeta wî ne, qesda wî ne kuştin bû. Ino walla tirs bû, walla wilo dar avêtê de ji bo wî bitirsênê baz dê li serî ket. Hate hate kuştin. Fe evna jî hukmê wê ne, taban wê diyê bidê, welew qetil şibh emde, yani ne emde jî, welakin dîsa wê diyê bidê û bi xeyrî wê na jî wê kefarê jî wê wê bidê. Kefara wê na çi ye? Kefara wê na. Taban berê etiq reqebe ana nemaye wê 10 heyva rojî bigirê. Ji bo xatirê ji hev nequtkirî. Temamen mutetabi. Ji bo xatirê inu poşman bibê li Xwedê vegerê inu ev karê ku min kir ne karekî dirist û baş bû. As new'ê sisiya dibê el qetl el xeta. Qetl el xeta çi ye? Inu niyeta wî ne nekuştin bû. Û dibêje la yuridu isabet feyusib ve yeqtulu weke çawa inu yekî çûbû seydê xwe ji nêçîrê girt çû fîşeka wî xwe ji teyrekî girt çû li însanekî ket. Ew wilo hedefek ji xwe re danîbû xwe ji nîşanekî girtibû çû mirovekî ket ew jî taban ev jî kuştina û serê diyê wacib e xwînekê wê bidê û kefarê jî wê rojî bigirê di heyva fe evna enwaê kuştinê. Rast e. Jixwe li vir seydayê me xeleka me bi dawî dibe. Lê wilo di qederê wek gotî bi kurtayî. Belê. Em dinerin gelek dibêjin ola Îslamê oleke bi irhabê hatiye naskirin, bi hişkayî hatiye naskirin, bi kuştin û talankirinê hatiye naskirin, yanî bi xwîn rijandinê hatiye naskirin. Ti bersiva te ji van kesa re çi? Belê. Yanî misilmantî di tarîxê dîrokê de em bînin dûrî dûrî meselê kuştinê ne û mîsala inu pêxember aleyh selat weselam wextê ku hate Mekka piştî ku jê derxistin û lêdan û hevalî kuştin ha û derket ji welatê wî derxistin vegereha muntasir li pey 10,000 Şervan, muqatil, li pey Pêxember in aleyhi selatu weselam hat kete Mekkehê de. Fe wextê ku kete Mekkehê de yekî ji sehaba got wilo hemiyetê ew girt germ bû got el yewmu yewmul melheme got îro roja kuştinê ye. Îro em ê xwînê rijênin. Pêxember aleyhi selatu weselam çi got? Got bel el yewmu yewmul merheme. Ev roj roja rehmê ye. Em ê exlaqê misilmantiyê em ê bidin xuya kirin. Fe qet'an Îslam dijî kuştinê ye, dijî xwînê ye. Îslam di tiştekî tenê de misilmantî bi irhabê re ye, irhaba çilo ê ku dijminatiya Xwedê bike, Xwedê gotiye ve e'iddu lehum mestata'tum min quwwe ve min ribatil xeyli turhibune bihi aduwallahi ve aduwekum. Dijminê we ye, Dijminê dînê we ye, dijmin yanî şer bore dike, evna yanî di cemî'ê qewanîn û araf û desatîrê dinyayê heq daye, heq dîfa an nefs, heq pê re heye. Mîsal ino no İslam yanî di wextê pêxember de aleyhî selat weselam ew xezewat û serayê ku pêxember aleyhî xezewatê ku pêxember selam bi nefsa xwe muşarik bû û serayê ku dişiyandin nebûare bû. Yanî ku ez adet bêjim çend hatine kuştin belkî hûn bifeci'in. Ji misilmana 262 insan tenê hatine kuştin di weqa seraya û xezewata de û ji kufa ê muqabil terefil muqabil ê ku şerê misilmana dikirin 1022 insan hatine kuştin. Yanî 1000 insan. Bênema ana ku tu werê tarîxa nû de di pênc insanê tenê heger wext heba me navê wa jî gotiba me jimara wa jî gotiba ne lê belkî wextê me teng e wa tenê pênc insanê tenê 188 milyon insan kuştine. Rast. Fe îro yani irhab evê ku tîhama misilmana dikin û bi irhabê kesî wek wana kuştin nekiriye. Herba alemî ya yekê û ya duduwa ê çêbû yanî bi melayînê di herba alemî ya ewil de sih milyon însan ya duwa de 50 milyon însan hatiye kuştin heta ku teebîn ji kuştinê. Rast e Seyda li vir em ê gotina te bi şêranî qut bikin lê înşaellah Xwedê Teala çi yekî ku xwîn mij be eşkî kuştin be em wîna dispêrin Xwedê, Xwedê Teala Heyfa perîşana, heyfa mezlûma li dinyayê ji wa hilînê berî axretê. Em gelekî spasiya te dikin Seyda, te dîsa li me bû mêvan, te xeleka me. Zengîn kir bi va bersivên giranbuhayî xweş dîse jî em spasiya te dikin. Cezakumullah xêran. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.